Li Navenda Baqî Xido a Çand û Hunerê li Kobanê pêşangehek tabloyan hat lidarxistin ji aliyê Yeketiya Ragihandina Azad ve. 35 rojnamevan ji her çar parçeyên Kurdistanê beşdar bûn û wêneyên xwe şandin. Ji 965 wêneyan 37 wêne hatin hilbijartin ji bo werin pêşkeşkirin. Li gor endamên Yeketiya Ragihandina Azad armanca wan ji vê pêşangehê ku kar û xebata rojnamevanan bidin nîşan û bibe wek destekdayîn ji bo ku karê wan bîtir xort bibe. Her wiha wêneyên ku hatin pêşkeşkirin xebat û êşên gelê Kurd li Kurdistanê dide xuyakirin. Li ser pêşangehê Ehmed Mihemed endamê Komîta Amadekar a Pêşangehê ji Dengê Amerîka re axivî. Wek Yekîtiya Ragihandina Azad me nerî erkekî herî sereke li ser milê me dikeve em jî wek rojnamevan wek ragihandinek azad em berxwedaniya gelê xwe Kurd em bidin diyarkirin ji raya giştî re û hem ji çapemeniya giştî re. Armanca me sereke ji vê pêşangehê em karibin berxwedana gelê me Kurd ku sedê sala dike em karibin ji nû re vejîn bikin da ku miletê me bizanibe çiqa ferman çiqê êriş çiqa berxwedanî ji aliyê gelê Kurd ve dikirin. Ji saet 11 sibê ta 5 êvarê pêşangeh deriyê xwe vedike li pêşiya welatiyan. Bi seda welatiyên Kobanê berê xwe dan navenda Baqî Xido û li tabloyan temaşe kirin. Merwan El Husên welatiyek ji Kobanê ye diyar kir ku wêne tenê êşigê didin xuyakirin. Wek ew dibêje di sala borî de gelek rojên kêfxweşî di ser Kurdan re derbas bûn, lê wî kêfxweşî nedît wêneye de. Ev pêşangeha tiştekî pirî xweş e. Wêneyê wên gişkî ê berxwedaniyê û êşikê Kurdan tê de heye. Lê me dixwest wêneyê wan ê serkeftinê û kêfxweşbûnê Kobanê û ê Kurdan her çar partî Kurdistanê tê de heba. Pêşangeh berî ku li Kobanê were pêşkeşkirin li Kantona Cizîrê li bajarê Qamişlo hat lidarxistin û armanca endamên amadekar ji pêşangehê re ku karibin li dervayî Rojavayê Kurdistanê jî van tabloyên xwe bidin pêşkeşkirin ta ku civaka Kurdî bi hemû dinyayê bidin naskirin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.